Evet, Şevroş programından hepinize iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, biliyorsunuz yaz sezonu boyunca e, Şevroş programı her hafta farklı mekanlarda, farklı noktalarda ekranlarınıza geliyor. Bu hafta da çok farklı bir noktadayız. Uçar ve Buyun ailelerinin mutlu gününde sizlerle birlikteyiz. Bere geri temaşanan. Bernama Şevroş dîsa berdewam e. Her heftê em derekîne, em cihekîne. Vê heftê jî dîsa em ê dawetek bîm. Dawetek e, xizmaniyek e, mala Axrî Agirê yek jî ya Bitlisê ye. Vê derê em îro vê dawetê ne. Kanê em ewil guh bidene Hemîdo, Hemîdo destpêkê de tê me re çi bêjît. Belê Hemîdo. Belê temaşevanê nêja me got stranê xwestibûn lawkê delal me xelet fam kirî ew xeleti jî ya dîsa ebû ye ebûyê çavkutil kalo kalo xwestine vê derê hevalê sezayî heye sezayî ew jî êdî bêy sezayî naqetiyetin rihe gel min e ên hepê me yê hayrikariya me biketin hevalê dî jî dîsa tembûrman li vê derê ye ew em ê jor ve dîmenê tu bigirin em ê bîne pêşberê ve hevalê Sînan. Hevalê Sezayî, em kalo bixwînin bo bütün temaşevanan kene diyarî. Baş e? Belê baş. Baş. Axde kalo min got siba te bi xêr Axde kalo min got siba te bi xêr eyda te pîroz min barek Axde kalo min ê bihîstiye te ser min re girtiye ji xwe re kevne yarek Axde kalo min ê bihîstiye te ser min re girtiye ji xwe re kevne yarek Heke ji min çêtir bêt ji te re pîroz mibarek Belê heke ji min e çêtir bêt ku li Helebê bikevî te mala bavê te salê carek Ax de hay hay Ax nemînim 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 kalo bê tevê dünyayê. Ax de hay hay Ax de hay hay Ax de kalo Hat me derê xaniyê ez pê xanî xiro xalê Ax de kalo hat me derê qesra ez pê qesra xiro xalê Wela serê ve sibe. Xweş têtin dengê şalil û bilbilan Ne wila dayê re binê Nalîna vê nexweşî vê evdalî Ax de hay hay Ax nemînim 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 kalo bê tevî dinyayê. Belê gelê temaşvanan bernama Şevroj her hefteyê derek ye. Rastî bername vê gavê ji wekû hûn jî bêjin gelek xweş derbas dibî. Daxwazî we jî ser vê hin ser vê çendê ye. Her çend zîndî nebe jî her heftê hûn dibêjin gelek xweş derbas dibî. Wekû me got vê hefteyê em dîsa Îstanbul, Gazi Osman Paşa, Küçükköy bêjine vê derê Küçükköy. Vê derê zêdehê Kurd jî rûnên. Kî derê hatine? Sêrtê hatine, Bitlîsê hatine, Adiyemanê hatine, Bîngolê hatine. Zêdehe ema zêdehe Küçükköy xelkê Sêrtê zêde hatine vê derê. Em hatine dawetek van ka em bere xwe denê em temaşe bikin dawetê vê derê dawetê Şîrvaniyan, Bitlîsiyan, Agiriyan çawan derbas dibîte û gel dengê Hemîdo, gotinê Hemîdo rastê dawet şoxûşeng zêdetir ciwan dibe. Em têr nabin. Ez bawer im hûn jî têr nabin. Belê em daxwaza me em hez dikin dubare bikin. Em hez dikin rojekê ji bêne Îranê, Culemêrkê, Geverê, Şemizîna, Başkalan, Vanê, Ewropayê, Îstanbulê çi derê Kurd heme temaşe dikin hebin nimara me bin ekranê ye. Daxwaziya me em bên hem bêne dawetê ye. Bikêşin bidine televîzyonê dinya alem bi bibe şahid dawetê we çawan in çend xweş in ew rojê belê. Îstanbulê hindî tu heskeyê dawet hene em dişên hemû rojan û hemû heftiyan hemû rojan jî biçine dawetan ya em dixwazin ew e em dibêjin êkî Geverê bît êk Wanê bît êk Îranê bît an Ewropa em dibêjin yanî çend hunera yanî Edetê di cîhan em bîne pêş çav tê gihişte. Edetê di cîhan, edetê wan, dawatê wan yanî bila hemû hel Îstanbul nebin. Ji wê çendê em dibêjin her yek bila Ez ji wê dibêjim yanî em hez dikin rojek biçine Îdirê. Belê. Her derekê. Qersê. Çi cihê dibêjin em hazir in em di emrê miletê xwe de ne emrê gelê xwe de Kanê niha em ew li Xenê temaşe bikin. Salonek ye kanê Xenê ya çawan çêbûye. Pişingî Em biçine dawetê. Kerem ke. Thank you. Evet sevgili seyirciler programımız devam ediyor. Bu kez Şevroj olarak bakalım İstanbul'daki salon düğünleri nasıl oluyor? Oradaki adetler aynen Anadolu'daki adetler gibi mi yoksa farklı? Yanımızda değerli bir sanatçı kardeşimiz var. Zaten onu Yaşam TV ekranlarında tanıyorsunuz. Ee, yabancı değil kendisi. Ee, bugün konuğumuz ayrıca. Kısaca dilerseniz yine de tanıtalım. Tanıyabilir miyiz? Tabii ki de mikrofonum var. Bundan konuşayım. Direkt biz bunu direkt şeyden... Ha, Öyle mi? Evet. Tamam. Öncelikle tekrar hoş geldiniz diyorum. Yaşam TV ailesine çok teşekkür ediyoruz. Bizleri onurlandırdınız. Bugün bize de sürpriz oldu ayrıca. Ben abicimle tanışıyorum zaten Yaşam TV'den. Ee, nasıl tanıtayım kendimi? Memleket? Memleket aslen Bayburt. Bayburt. Bayburtluyum. 6 senedir müzisyenlik yapıyorum. Solistim. Türk halk müziği sanatçısıyım. Ee, Türk halk müziğine gönül vermiş biri olarak Türk sevenlerime buradan selamlarımı gönderiyorum. Peki yeni çalışmalarınız var mı? Yeni çalışmalarımız, e, klip çalışmamız var. Biliyorsun abicim albümümüz yeni değil ama klibini henüz çekememiştik. En kısa zamanda Zeytin Yaprağı ya da Yaralı Türkümüze klibimizi çekeceğiz. Evet. Biliyorsunuz bugün e, mutlu bir e, gün nedeniyle buradayız. Evet. Bir aradayız. E, farklı bir mekandayız. E, peki bu e, programımız için ilk başta hangi parçayı Hangi parçayı söyleyelim? E, hareketli e, oyun havası söyleyebiliriz. Halayda söyleyebiliriz. E, basket olabilir. Basket türkümüz var çok güzel onu söyleyebiliriz. Türkçeden çok hareketli, çok güzel bir parça dinledik. E, ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederim abicim. Çok sağ ol eksik olma. Güzel bir parça. Güzel, hareketli. Ee, sözleri Ahmet Yiğit'e, müziği de Ahmet Yiğit'e ait. İlk single'ımdı, ilk türkümdü. Ee, benim için çok farklı bir yeri var gerçekten. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Evet sevgili seyirciler, e, sanatçılarımızdan birer güzel parça dinledik. Şimdi sıra halaylarda. Bakalım e, Soğanlı Meydanı'nda burada adetler nasıl e, ekrana geliyor? Hep birlikte şahit oluyoruz. Karınızın hamlesi ne canım Gönlümden terk ettim Etmezse küfretim Olsun yar olsun Ne canım Etmezse hamlesi Etmezse küfretim Olsun yar olsun Ne canım. Ayrı çok geç.